Piştî bêhtirî çar mehan li ser êrîşkirina çekdarên DAIŞ'ê li ser devera Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê, doh mizgîniya rizgarkirina bajarê Kobanê hat dayîn. Fermanderê Hêzên Pêşmerge li Kobanê Emîd Mislih Zêbarî doh ji arkê re mizgîniya rizgarkirina bajarê Kobanê û paqijkirina wê ji çekdarên DAIŞ'ê ragihand û ew serkeftin li Serok Barzanî û gelê Kurdistanê li her çar parçeyan pîroz kir. Belê, pêşekî em pîrozbahiya cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemî gelê Kurdistanê li her çar parçan. Bi rastî topa. Emîd Mislih Zîbarî Fermanderê Hêzên Pêşmerge li Kobanê her wiha ji ARK'ê re da zanîn ku ew piştî rizgarkirina bajarê Kobanê wê gundên derdora bajêr rizgar bikin û niha êrîşên wan li ser gundan berdewam e. Niha jî bike em înşallah berdewam în bi azadkirina gundên dewroberên Kobanê. Piştî duhî û pêr me gundê Termik û Memîtê rizgar kirî piştevaniya hêzên topxaneyên piştîwanî. Ev roj jî gundê. Di 15 Eylûna par de rêxistina DAIŞ'ê dest bi êrîşên xwe li ser gundewarên Kobanê kir û karî hemû gundên derdora Kobanê bigire û di çarê Cotmehê de karî derbasî bajarê Kobanê bibe û 80% ji bajêr kontrol bike. Di 26 Eylûna borî de balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi serkêşiya Amerîka dest bi bombebarankirina pêgehên DAIŞ'ê li Kobanê û gundewarên wê kir. Di 24 Cotmehê de û piştî biryara Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û pesendkirina Parlamentoya Kurdistanê, karwana yekemîn ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi hewara Kobanê ve çû ku tenê 20% di destê hêzên Kurdî de mabû û hêzên pêşmerge bi çekên xwe yên giran DAIŞ topbaran kir û hevsengiya şer li Kobanê hat guhertin û hêzên Kurdî karîn nîvê Kobanê kontrol bikin. Di roja di duwê Kanûnê de jî karwana duyemîn ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çûy Kobanê û karî li gel hêzên Kurdî û şervanên Artêşa Azad re nêzîkî 75% ji bajarê Kobanê rêzgar bikin. Di 15 vê mehê de jî karwana siyem ya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê çûy Kobanê û karîne li gel hêzên di hundirê Kobanê de çekdarên DAIŞ'ê bi temamî ji bajêr derxînin û mizgîniya serkeftinê ji bo cîhanê rabigihînin. Raman Hiso, Ark.